Zibûra çardeha. Yê bêaqil di dilê xwe de dibêje Xweda tune. Mirov xira bûna. Karê xerab, serî hêldan û çûn kes qencîkar nema. Xwedan ji jor ve li mirovan eşînê. Ke gelo ew yên şareza jê li wê dê digerînê bibînê. Hemû jê re hemû ji rê derketina. Bi hev re bên pêketina. Kesî qencî kar tune. Tenê yek nine. Ma yên ku sûc dikin nabînin. Wek ku nan bixwin gelê min dixwin û van nakin xwedan. Li wir wê bitirsin, bikevin tirsariyê. Çimkî li aliyê kesên rast xwedan e. Hûn biçûk dibînin şîreta bindestan. Belê wan xwe spardiye xwedan. Xwezî xelasiya Îsraîl ji Siyonê bihata. Gava ku xwedan xelqê xwe ji şîrongehê bînê. Wê ji Aqûb re şadî, ji Îsraîlê re dilşadiyê.